Ez ê vegerime mijara giranbûn û bihabûnê li Rojavayê Kurdistanê niha jî di rêya Skype ango li gel min birêz Şikrî Yûsif aborînasê Kurd li gel min e. Birêz Şikrî dem baş. Tê gotin her kelûpelek bi giranbûna dolar ve girêdayî ye. Lê made ya herî sereke ku hate nirxê hate bilindkirin û giran bû mazot bû ku ew bi xwe jî babeteke navxweyî ye ji Rojavayê Kurdistanê tê berhemanîn û tu peywendiya wê bi dolar ve nîne heta ku giranî li Rojavayê Kurdistanê çêbû. Tê çawa vê giranbûnê dixwîne weke aborînas? Belê ez spasiya we dikim. Îro rastî dolar bi fetrek yanî biha dibe. Haleka hestîrî bi milet re çêkiriya û pê ve hate girêdan, girêdana mazotê ew jî pê ve hate girêdan, hate hildan. Îro tewazunek neqebêna sadirata waridata de nîne, edem istiqrar neqebêna sûkê de, sûk tedawul û netîcet îhtîkar jî heye, xiyab tam ji xiyab tam ji serfa dolar e. Li vir ekber trangalatiya ku herî mezin ku îro em sera sil'ê girê didin bi sera serfa dolar. Rastî eyşê yanî ez dibêjim wexta mazot hate hildan ne ne medrûs bû, terîqeke ne medrûs bû, selbî bû, bê tefkîr bû, gereka hinek ser sekinî bana, hinek vedibêjî ê ku vî warî dikin, ê vî karî dikin ser vê vê çîrokê sekinî bana yanî ew bi terîqeke medrûs çêkiribana, ew niha ecilan bana heta di mêzên serfa dolarekê çi merhelê. Baş e birêz birêz Şikrî. Kelûpelên ku hatine ku giran bûne, nirxê wan giran bûne, mazot e, benzîn e û kelûpelên xwarinê ne ku bêhtira wan jî navxweyî ne ku bi erebî dibêjin îktîfazatî ne, hemû ji nava bajarê Qamişlo têne berhemanîn. Nan giran bû çi peywendiya wê bi dolar ve heye? Xidra em bêjin çi peywendiya wan bi dolar ve heye? Hemû ji nava bajarê Qamişlo têne berhemanîn. Belê. Te nim got ka îro gelek tucar hene îhtîkara vî tiştî dikin di bajarê Qamişlo de destê wa dirêj e ev ticarê henê destê wa dirêj e girêdayî ne di cîhetine mueyen re ew vî tiştî bilind dikin û daxin resil mal ketiye destê hineka de di Qamişlo de şerîheka ji mujtemeyê me ye ketiye destê wa de ew îstihkamê bi sûkê dikin. Baş e birêz Şikrî. Eger hato dolar bi vî nirxî ango rewş bi vî awayî berdewam bê, eger heye nirxê dolar bêhtir bilind bê li hember lîra Sûrî û bandora wê wê li ser bazarê hîna bi çi rengî bê? Em karin bêjin rewş gelekî berev xirabûnê ve çê aboriya Rojavayê Kurdistanê? Belê îro rastî min gote te xiyab xiyabekî tam ji mesrefa merkezî re çêbûwa bisebeb weke dibêjê qit'a neqdî û qit'a semîn nemaya ketiye bin deyna de mesref ketiye bin deyna de li vê dê jî îstihkamiya sûkê heye û li vê dê jî hinek hene bi destê wa de ne bi destê weke dibêjê ew vî karî dirabin û deynin û rasmal destê wa de ye îstihkama kamil dolar di destê wa de ye. Baş e, eger hat û em bêjin siyaseta derve çi peywendiya wê bi vê giranbûnê ve heye? Em karin bêjin siyaseta derve ya welatên herêmî yan ku siyaseta navdewletî bandor kirine yan jî bi tenê giranbûn di ji bo berjewendiya bazirganên mezin hatiye kirin li Rojavayê Kurdistanê? Belê em belê hevalekî min Ewropa min iştixilî behsa kron kir got li cem me kron jî li pêşiya dolar hatiye hildan vêca em nikarim ez vê girêdim iqtisadê ve ino hatiye girêdan Bes li cem me bi şekil am di Sûrî, di Qamişlo de, di bajarê Cizîrê de îstihkamî ji resilmal çêdibe, gelek tucar resilmalê wa çêbûwa, ne mal milet meyzênin, bileks hema dixwazin tişta bikirin, xiseten eqarat, tehamula me bûwe bi eqarat e, bûwe bi dolar, ez menatiqina di Sûrî de dikarim bêjime te ka Dêrikê û Mebedê tehamul hemû bi dolar, yanî çê xanîkî dikirê bi dolar dikirê, seyarekê dikirê bi dolar difiroşê. Teamul li cem me bi şekil am em qulibîne ser alê dolar. Tucar jî îstiqlalê vî tiştî dikin, birxa dolar kêm dikin weke dibêjê heta muhawele dikin qedr mustata vî dolarî yê ji sûkê dikişînin. Baş e birêz Şikrî zê vegerina pirsa xwe ya sereke ez dixwazim bêhtir berçavrûniyê bidê. Madeya mazotê, benzînê, nan, kelûpelên xwarinê ku nava Rojavayê Kurdistanê têne beremanîn çi peywendiya wan bi dolar ve heye heta ku giran bûne. Sedem jê çi ye ev giran bûne? Mebest jê çi ye? Ew kesên ku giran kirine dixwazin rewşa aborî bigihîne çi radeyekê, çi qonaxekê? Rastî bi girêdaya bi carna girêdaya teban ev na îşê wê na bi erdê nebû. PYD ev tişt li cem xwe bê textît û bê temeyûzê weke dibêjî ev kar kiriye. Tiştkî xelet a, tiştkî selbî ya, bê medrûs bû. Gereka hinek ser vî tiştî sekinî bana bi bilindbûna dolar re ti cêdekî ti jî mazotê hildê tehdarî li şe'b tê, tehdarî li milet tê. Milet feqîr e yanî. Ta ez dibêjim destê destê ji rexekê destê PDT de hebû gereka ew textît bana yanî serê xetitan bana muhawele kiriba qedr musteta vî miletî bereşî bana. Gelek spas ji bo abûrenasê Kurd Şikrê Yûsif ku li gel min bûyî. Gelek spas.